Duh nîvê şevê demjimêr 12 şer û pevçûnên giran qewimîn û careke din navbera DAIŞ'ê û şervanên YPG'ê de şer derket. DAIŞ'ê bi çend gule topan gundê Til Nesrê bombebaran kirin û şer û pevçûn li derdora her sê gundên Til Nesrê, Til Hîfan, Rûgoba derketin û di encam de Til Nesrê kete destê YPG'ê û nişteciyên wan gundên navbirî ji ber şer û pevçûnan ji gundên xwe derketin û li Hesekê, Serê Kaniyê û Amûdî bi cî bûne. Duh bi şevê firokeyên şer çekdarên DAIŞ li deverê bombebaran kirine lê heta niha nehatiye zanîn ka ew firoke kî ne gelo hevpeymaniya ne yanê artêşa Sûriyê ne ji ber ku ew bordûman belav bûbû ta derdora Tîşamiran û Xirayê li qontarê çiyayê Abdel Ezîzî li başûrê Hesekê. Çavkaniya Xwecî ragihandiye ku Encumena Xwecî ya bajarê Amûdê 15,000 lîre ji her malbatekê koçber re terxan kiriye. Riwengeha Mafê Mirovan ya Aşûrî ew nûçeya azadkirina hinek Aşûriyên ku di destê DAIŞ de bûn red kir û got jiyana kesên revandî di metirsiyê de ye û li heman mijarê de jî kesûkarên hêsîran ew deng û red kirin û gotin heta niha tu kes ji wan nehatiye berdan û em ji wan re wana dişopînin.